Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me tade li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serket. Rewşek li Rojavayê Kurdistan heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîdman heye li pênaw parastinî xakî Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz, hazir bibin bi proje, hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan li her şûnek bin silav û rêz ji we re Hozan Efrînî careke din bi xelekeke nû de yê bernameya li Rojavayê ji Rojavayê ke li Rojavayê Kurdistanê tê naskirin îro 29 4 2019 Em dîsa careke din bi hev du re ne. Di bernameya me de wê gelek mijarên girîng girîng derbarê dîwara nuh ya ku dewleta Tirkiyê li derdorî Efrînê saz dike û ava dike wekû ke gelek çavdêrên siyasî û mafên mirovan, çavdêrên mafên mirovan, rewangehên mafên mirovan behs ji wê tiştî dikin ku Ev metirsiyeke ye ku Tirkiye Efrînê cuda dike ji Rojavayê Kurdistanê û ji nexşaya Sûriyê bi giştî. Ser vê mijarê îro em ê bi hevdu re bin. Mîvanên me yên ku beşdarî bernamaya me yê Radyoyê Dengê Gelî Kurdistan bernamaya ji Rojavayê birêz Doktor Osman Şêx Îsa Hevserokê Encûmena Cêbicêkar yê Kantona Efrînê yê berê ew bi me re ye ji Şehbayê wê beşdarî bernameyê me bibe her wiha Birêz Selam Husên berpirsê ragihandina Hewpeymana Niştîmanî Demokratî Sûrî û endamê desteya cêbicêkar yê hewpeymanê ji Kobaniyê wê bi me re bê. Ji bo her du mîvanan em bi xêrhatinê wan dikin. Em ê destpêkê ji birêz Doktor Osman Şêx Îsa dest pê bikin ji ber ku ew li Şehbayê ye nêzîkî Efrînê ku niha tê de ew pîlana bicêkirina cudabîna Efrînê ji Rojavayê Kurdistanê û ji Sûriyê. Doktor Osman Şêx Îsa tu bi xêr hatî. Spas, nav xêrê de bimînin. Silav rêz bo we û ji bo giştî gelê me li Başûrê Kurdistanê û her kesî ku me guhdar dike. Spas. Doktor, yanî em bêjin hûn niha li wir in, nêzîk in yanî. Hûn çi dibîsin, çi dibe, çi nabe niha li nêzîkî we di navberê we û Efrînê de dibe dîwarek tê lêkirin. Ev dîwara dibe sê metir bilendiyayî wê heye, dibe Ev dîwar wekû dîwara ku di navberê Rojava û Bakurî Kurdistanê de hatibû avakirin hemen dîwar e. Lê gelo ev dîwara çima tê lêkirin? Berê dîwarek hebû di navberê Efrîn û Bakur de. Ê çima niha va dîwara tê lêkirin? Sedema wê çi ye? Metirsiyên wê çi ye? Di pêşerojê de Wê çawa bibe gelo hûn çawa difikirin? Belê rast e. Yani wekû tevahî dizanin ku îro Sûriye giştî. Di nav rewşeke û pêvajoyeke gelekî taybet û gelekî ji bo giştî Rojhilata Navîn derbas dibe û em tev dizanin ku di nav de yek ji welatên ê ku li ser Sûriyê ji bo hebûna xwe û ji bo desthilatdariya xwe û ji bo parastina siyaseta xwe a demdirêj xebat kiriye û destê xwe avêtî civaka Sûrê û şoreşa Sûrê û gelê Sûrê dewleta Tirk e. Dewleta Tirk jî yanî wek tê naskirin ji destpêkê şoreşê heta niha de her mudaxileyê ku derê kiriye, her li ku derê di bin navê alîkarî û desterdayîna gelê Sûriyê de ji bo binkeftina rejîma Sûriyê xebitiye, di wê derê de li dijî berjewendiyên gel, li dijî şoreşa Sûriyê û tenê ji bo ku bikaribe siyaseta îslamiya mu'tedil, îslamiya nerm a ku qaşo di bin rêbertiya Erdogan de dike, lê derket holê ku yanî bi xwe re çi anî hemû îslamiya radîkal, îslamiya teror û Tirkiye veguhêst ku meydaneke a ku giştî komkirina terorê li cîhanê û avêtina wan di sînora Rojavayê Kurdistanê di hundir Rojava yek û duyemîn de di hundir Sûriye giştî de. Ev ya tê zanîn ku Tirkiye ji destpêkê şoreşê heta niha wek neyartiya li hember gelê Kurd, li hember mafê gelê Kurd, li hember şoreşa Rojava ya ku yani yek ji mafên rawa ya vê gelî ye ku bikaribe di vê merhelê de wek a ji bo azadiya xwe tekoşînekê bilind bike, qehremaniyekê û fedekariyekê û şoreşekê li dar bixîne û bikaribe bibe bingeha şoreşa giştî gelên Sûriyê û azadiya gelên Sûriyê. Lê ema bi rastî jî dewleta Tirkiyê ji destpêkê 2011 heta niha da jî yanî li her tim li hember destkeftiyên gelê Kurd sekiniyaye. Di demên cor be cor de û bi destekên cor be cor ji komên çete yên ku di bin navê Artêşa Azad de bigir û her wiha hetanî DAIŞ'ê. Lê ema piştî ku piştî ku hemû binkeftinên pîlanên dewleta Tirkiyê li ser Rojava û di di şexsê Rojava ku nekete ajendayê Tirkiyê çû tenezulatên li hember rejîma Sûriyê ya ku bi wesateta Rûsî kiriye û vekşîna çeteyan li hember rejîma Sûriyê û radestkirina wê deverna li rejîma Sûriyê li hember sekna Rûsî û biryara Rûsî ya ku li bi Tirkiyê re erê bike ku vê carê yekser wek dewlet êrîşî ser Efrînê bike û dinyayê hemî şahîdê vê yekê ku çawa bi biryareke navnetewî û komployeke navnetewî wek dewleta Tirkiyê çû êrîşeke li ser Efrînê ku di navbera sê saetan de wan hêvî dikir ku bigirin lê ema rastî berxwedaniyeke dîrokî bê hempa ya gelê Kurd û ya şervanên yê ku 58 rojan xwe xistin mertal, xwe xistin em bêjin şervanên rûmetê, şervanên dîrokê, şervanên azadiyê ku ji bo parastina nirxên û destkeftiyên vê gelî 58 rojan bi îrada xwe ya azad ji dewleta Tirkiyê, ji biryara navnetewî, ji bêdengiya navnetewî re gotin em vê yekê qebûl nakin, vê konserê em qebûl nakin, em wek Efrîn, wek Rojava em dikarin jiyan bikin di nav sîstemek ku tê de layiqî însaniyetê be. Lê tevî wê yekê jî tevî wê yekê jî yanê dewleta Tirkiyê Efrîn dagir kir û em tev dizanin ku merhela a piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê çetan û dewletê Tirkiyê di pêş çavê ekranan, televîzyonan, medya cîhanî çawa talanî hate destpêkirin. Talaniya ku tê de heta em bêjin ajal, hetanî em bêjin tebîet yani jê nehate cudakirin ji tunekirina qirkirina siyaseta bi dîroka Efrînê a ku bi kurdiyetê û kurdahiyê tê naskirin hetanî bi tebîeta wê hetanî bi ajalê wê hemû mumtelekatê wê. Ev yek heme heta vê deqê jî yani derheqê gelê me di Efrînê de derheqê Efrîna ku di parçeyekê ji Rojavayê Kurdistanê tê naskirin qirkirin her saetane tên berdewamkirin lê mixabin mixabin yani di şexsê êrîşkirina li ser Efrînê û gelê Kurd û şoreşa wê û aramî û azadiya ku di Efrîn de hebû ne tenê ji bona gelê Kurd. Yani ji bo giştî pêkhateyên ku di hundir Sûriyê de ku wek cihekî ewle, cihekî ku xatê de yani yani wek parastin didîtin û jiyan didîtin bo hedefa wê û aniha jî Efrîn vegeheriyê bûye dûje. Bûye cehennem. Yani Tirkiye di wê derê de hemû rê û rêbazên ê ku yani talankirina şopa însaniyetê dide meşandin. Lê vê yekê nake. Tirkiye aniha çi dike? Tirkiye dixwaze vê carê vê carê Efrîn wek cografîk ji giştî Sûriyê biqetîne. Erê dem em behsa Rojava dikin, em ji bîr re nekin ku Rojava parçayeke ji axa Sûriyê giştî ye. Gelê Kurd yek ji pêkhateyên ku ji di Sûriya giştî de jiyan dikin û şoreşa ku hatî li derxistin şoreşeke Sûrî ji bo giştî pêkhateyên Sûrî ji bo tevayî Sûriyeke demokratîk û ji bo naskirina destûreke wek giştî mafên gelan, mafên olan, mafên azadiyê, ramanê, mafên hemî tê de werin jir. Lê tiştê ku îro diyar dibe, yani îro em bên dagirkeriya ku ser Efrînê hate çêkirin, berî Efrînê li ser Cerablus û Bab û Ezaz û Idlibê hate çêkirin, lê ema Ev kesên ku xwe dibînin irûbiyên şovenîst, irûbiyên qewmecî, irûbiyên ku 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 dibêjin işte îtîhamat li ser gelê me dikin, ser me dikin, dibêjin işte wellahî Qesede, Mesede, Rêveberiya Xweser Sûriyê parçe kiriye, lê hal bike Mesede û Qesede û Rêveberiya Xweser modelekî ku ji bo pêşxistina modela Sûriyê giştî pêşerojê û ji bo parastina yekîtiya gelan, yekîtiya Sûriye giştiye, dibêje vaye parçebûne. Lê îro Tirkiye tê parçe dike, dagirker dike, dagir dike, dîwara lê dike, bêdengiyek heye. Bêdengiyeke ji rejîma Sûriyê heye, bêdengiyeke ji alîgirên ê ku dibêjin em ji bo Sûriye û ji bo Urubiyet û ji bo nizam çi dixetin, lê bi rastî jî îro yenî êdî êdî Tirkiye destê xwe avêtiye ku ne tenê dagirkerî êdî diqetîne. Yanê wek we jî di pêşgotina xwe de anî ziman yanê Efrîn êdî ji cografiya Rojava, ji cografiya Sûriye tê veqetandin. Tê qetandin êdî wek Lîwa Iskanderon çawa ku Tirkiye Yani di di siyaseta xwe de êdî ji bîrkirin da bi Sûriyan û bi Ereban dixwaze demê pêş de jî siyaseteke bi vê rengî li ser Efrîn û xêrê Efrîn jî bide meşandin. Baş em ê disa vegerin doktor em ê vegerin cem we em ê niha mamosta Selam jî em ê guhdar bikin. Mamosta Selam li Kobaniyê herhal hûn bi xêr hatin. Sax be spas mamoste serçavan tu jî mîvanê te jî. Spas. Mamoste Selam, xwendinê we çi ye ji dîwarê Efrînê re ku niha Efrînê cuda dike ji nexşeya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê? Rast e, ji xwe di nava salekê ji dagirkirina Efrînê de ev bû zêdetirî salek Efrîn hatiye dagirkirin ji hêla dewleta Tirk ve û çeteyên wê yên radîkal yên ku Ji hemû bajarên Sûriyê hatin, xewna wan hebû ku xîlafeta îslamî vegerînin û dewleteke îslamî çêbikin li ser çandê gelên heyî yên herêmê. Di nava vê salê de gelek guhartinên bingehîn li herêmê çêbû û Tirkiye bi rojane guhartinan li herêmê çêdike. Herêma Efrînê ji weke guhartinên demografîk yanî ew kesên çeteyên ku xwe re anîne ji herêmên Sûriyê yên cuda bi cuda malbatên wan jî wan jî bi xwe re anîne. Tu dibînê malên gelên Efrînê, gelê Kurd yên Efrînê dide wan, wan di malên Kurdan de bi cî dike. Kurdên li derê ji malên wan dertînin, milk û mewalên wan distînin, hemû guhartinan di Efrînê de çêdike. Yanî berî di wê re ev hemû tişt ku Tirk di Efrînê de çêdike, Hemû hewldanên ku Efrînê tevî xwe bike. Di destpêkê de dengê Kurdan di Efrînê de tune bike ku Kurd di Efrînê de bibin hejmareke hindik. Rêjeya Kurdan belkî niha di Efrînê de pirî kêm bûye, kêmtirî nîvî bûye, belkî 30% jî nemaye ji ber Tirkan hemû gelên Efrînê, gelê Efrînê ji warên wan derxistin tedî belav bûne ber bi Şehba ve kampên Şehba de niha li Helebê û li hatin bajarên Kobanê û bajarê Cizîrê li hemû deverê belav bûn û rojane tu dibînê tu dibîstê ragihandin jî ev tiştî di nav xwe de bi girtînê her kes tên tu ciwan neman li Efrînê nehatine girtin bi rastî. Dîsa dema ku tevî ku demografiya Efrînê tên guhartin, çanda Efrînê tê binpêkirin jî di wê yekê de. Çiqas nav û nasnavên deveran hene bi kurdî bûn diguhêrin dikin bi tirkî, navên gunda diguhêrin dikin bi tirkî. Hemû tabloyên ku bajêr û hemû dikanan û tiştan didin nasîn kurdî bûn hemû guhartine kirine bi tirkî. Holên bajêr, cihên bajêr yên dîrokî diguhêrin weke holeke li nava bajêr hebû hola Newrozê nav lê kirine hola Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê ku van çeteyan di nav xwe de alîkariya van çeteyan dike û dihêle ev çete vê karî pêk bînin. Duh dîsa çend bas anîbûn ji koçberên herêmên din û anîbûn Efrînê û navçeyên Efrînê ku di van bajarna de bi cî bikin. Û tiştê herî metirsiyê wê herî zêde ye ku dewleta Tirkiya dagirker çi dike? Niha nasnameyên gelê Efrînê, nasnameyên Sûrî dibe nava û van nasnameyan kar bînin. Nasnameyên Tirkî ji wan re çê dike kîmlîk em ji ew jê re dibêjin. Ê baş e baş e baş e mamoste. Baş e mamoste eger we bê çawa dewleta Sûriyê vê tiştî qebûl dike? Yanî dewleteke biyanî werê di nav xaka wê de kîmlik û nasnameyên xwe yên welatekî cuda ye li ser miletê Sûrî de bi ci bike. Yanî va çawa tê qebûlkirin yek a du dî jî çawa opozîsyon qebûl dike vê tiştî? Jixwe em bêjin yek ku sîstem, sîstem niha sîstema Sûriyê biryar biryara xwe ne axa ye. Nikare tu biryara bistînê, nikare tiştek bike rojane parçeyek ji axa Sûriyê tê dagirkirin û parçeyên mezin ji axa Sûriyê diçin berî wê Ezaz bû, Cerablus bû, niha Efrîn bû, lîwa Iskenderan bû Tirkiyê berî wê dagir kiriye ma û sekiniye dewleta Sûr û qet bêdeng maye. Ji xwe di destpêkê de peymanek di navbera Rûsan û Tirkan de çêbû, di encamê vê peymanê de Tirkan êrîşî Efrîn kir. Yanî mirov dibe sosret jî bimîne ger em bêjin hêzên rizgarkirina Efrînê dixwazin hinek çalakiyan di hundirê Efrînê de bikin jî hêzên sîstema Sûrî nahêlin ku ev tişt çêbibe, naxwazin ku ev hêz berê xwe bidin Efrînê. Îro balafirên Tirkiyê li Seranserê Efrînê bi rehetî difirin bêyî ku sîstem yan jî dewleta Rûsyê ku xwe dibîne xwediyê Sûriyê piştî alîkariyê sîstema Sûriyê dike bêdeng mane. Ji xwe mirov tiştekî fêm dike, tiştek fêm dike ku îro sîstemê û Rûsan jî îro bi rehetî va axê Sûriyê dihêlin kesek din dagir bike. Kesek din têkeve vê tiştê yanî ji wê yekê zêdetir telefon şebekeyên telefonê Yên Sûrî li Efrînê hatin rakirin, niha tenê tê telefonê Tirkî bikar bikar bînê. Pereyên Sûrî êdî êdî qedexe in ji ber karmendên di Efrînê de kar dikin giştî pereyên xwe bi bi lêreya Tirkî distînin ji dewleta Tirk. Kesên li derê raporên xwe yên kar û her tiştekî ji Tirkiyeyê re radikin. Alên li ser hemû herêmê û hemû destgehên Efrînê giştî alên Tirkan hatine rakirin. Yani ji xwe vê gimlikên jî tên belakirin demê pêş wayê de ez ê referandûmekê çêkim ka em sekin gelên vê herêmê giştî gelê herêmê ne li ser gimlikê em ê referandûmê çêkin. Ji xwe jî guhartinê demografî hat pêk anîn. Ev kesên hatine ji xwe jî çeteyên Tirkan e û malbetên çeteyê Tirkan e. Ê ji xwe werin dengê xwe bidin em dixwazin tevlî Tirkiyê bibin. Ev deng jî niha bilind dibe bi rastî yanî di navberê wan de. Ger serokê îtîlafê dibêje dibêje wellahî serokê me Erdogan e. Serokê îtîlafê her roj dertê ser ragihandinê Tirkî daxive. Divê herêm nêzî 3-4 milyon heta 6 milyon Tirkmen di herêmê de hene. Tirkiye pêwîst e Tirkmen biparêze û ev herêmeke giştî Tirkmen in û ev ger serokê opozisyonê ji xwe opozisyon ne opozisyona Sûriye ev alîgirên Tirkiye di hembêza Tirkiyê de ne Tirkiye çi biryarê ji wan re bêje ew wê biryarê pêk dînin ji xwe hemû endamên îstixbaratê Tirkan e. Ev tiştên ku dibin ne kesekî Sûrî, kesî ku bê ez Sûrî me û ez welatiyeke Sûrî me ev vê tiştî ji xwe nake. Ev ji îxanetê bi dûrtir e. Tu bibê alîkarî dewletekî din, tu guhartinên demografîk li ser axa xwe çêbikî û tu vê parçayek ji welatê xwe qut bikî. Tu tevlî Tirka bikî. Tirk ji xwe dibe di hevpeymanek bi Rûsa re çêkir lê ger vê çeteyên Sûrî û Îtîlafê alîkarî Tirka re nekira Tirkiyê nikarî ev tiştên ku di Efrînê de çêdibin çêbikira. Ev kesên Sûrî vê çeteyên han ev dihêlin ku ev tişt di hundirê Sûriyê de çêdibe. Her demekê dertên hinek Bi gotinê te mamoste bi gotinê te Ne rejîma Sûriyê xwedî îrade û vîna xwe ye û ne jî opozisyona Sûrî xwedî îrade û vîna xwe ye. Rast e, rast e. Bi xwe sîstema Sûrî gotin ya Rûsya ye û opozisyonê gotin ya Tirka ye. Îro ger îradeyeke Sûrî li ser axa Sûriyê mabê bi rastî îradeya Kurdan e ku dixwazin rojane Em dixwazin yekîtiya Sûriyê biparêzin. Em dixwazin hemû pêkhateyên Sûriyê di bin alekê de kom bibin. Em hemû ka lihevkirinekê çê bikin. Diçin Şamê tên ka lihevkirinekê çê bikin. Di nav hevdû de em vê sîstemê xweriyê ji xwe bikin û em vê dagirkeriyê ku axa Sûriyê dagir kirine em van ji dervayî Sûriyê derînin û em yekîtiya Sûriyê vegerînin weke berê. Lê mixabin hêlên din, aliyên din destê xwe navêjin. Kinî dixwazin ev krîz zihînî mezin bibe, dixwazin axa Sûriyê were perçekirin û di nav Diyar e hat birîn, hat birîn, enternet hat birîn. Fermo, berdewam ke, fermo. Tamam. Ji xwe dixwazin şereke her her hebê navberê Kurdan daliyekê de Îtîlafê daliyekê sîstemê daliyekê de. Ger ke bi aqil aqilmendên sîstemê aqilmend opozisyonê kar noberan ronin di çareseriyekî Sûriyê re bibîn. Lê ji ber vî wan e, biryar ne biryara wan e. Tirk ji roja yekê de dixwaze Efrînê jî dagir bike û herêmên ku tê de heye qet jê nekişe. Tirk dibêje, dibêje eskerên min kete cihekî name çi ez jê bikişim. Tirk dijmina xwe yekemîn dide her der di Kurd e. Naxwaze Kurd li cihekî xwedê îradeyekê be. Lewma çiqas kar dike û di destpêka şerê Sûrî de alîkariya çete kir, alîkariya DAIŞ'ê kir, alîkariyê van hêzên radîkal kir. Tenê ku Kurdan Baş e, baş e mamoste. Pêk biçe. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan dîsa careke din em ê bi hev dira bin ew xeleka nû ya ji Rojavayê di Dengê Gelê Kurdistan de roja 29 4 2019 em dîsa jî bi hev re berdewam dikin mîvanê me Li Şehbayê, Rojavayê Kurdistanê, Doktor Osman Şêx Îsa, Hevserokê Encûmena a Cêbicêkar ya Kantona Efrînê ya berê bi me re ye û her wiha li Kobaniyê Birêz Selam Husên, Endamê Desteya Cêbicêkar yê Hevpeymana Niştîmanî Demokratî Sûrî û berpirsê ragihandina wê ew jî bi me re ye berdewam e. Em niha vegerin ba Doktor Osman Şêx Îsa. Doktor Osman niha dihûnî nûçeyek belav bû li Til Rifetê di navberê hêzên Şebîha yan ser bi rejîma Sûriyê û hêzên asayîşê ê kantona Efrînê û Şebayê kêşeyekî bû hevalek û dibêjin berpirse ke şehîd dibêt di encamê ku Destdirêjiya şebîheyên rejîmê li ser keçike Kurd. Va netîce wekû ke hatî belakirin di nûçeyan de mijar gewre dibê. Sedema wê çi bû? Ev mesela dibêjin car heye ewana bi komên çekdar ên ku li Efrînê re kar dikin û car jî heye ewana bi rejîma Sûriyê re kar dikin vanê ku li Til Rifetê ne. Hûn vê rewşê çawa zanyariyên we hene? Belê, yanî rastîk heye ku piştî derketina ji Efrînê, biryara derketina gel ji Efrînê û mayîna li Şehbe, yanî ev biryara ku wek gelê Efrînê li Şehbe bimîne, xwe bi cî bike, xwe bi rêxistin bike û xwe bikaribe ku wek siyaseta xwe ji bo vegera li Efrînê berdewam bike wek merhaleya duyemîn, vaya rastî jî nehate hesabê em bêjin ne Rûsya, ne Tirkiye, ne rejîmê, ne Îranê yanê hemiyan di nav pîlanan de ew bû Kurd ji vê deverê hîn daha bêtir belavtir bibin û her hinek bi cihekê de herin. Çima? Ji ber ku. Yani hesabatên ku li ser Sûriyê a ku Rûs dide meşandin wek parçakê ji erdê Rûsî dibînê û dixe bazariyan bi Tirkiyê re gur berjewendiyên xwe Şehbe jî yani wek Til Rifat û em bêjin Kefernasih û Kefernaya yani wê xeta ku a ku paralelî em bêjin xeta Heleb Efrîn a berê diçûn Çimkî yani di berî êrîşa li ser Efrînê de sozek dabûn çetan ku piranî çetên ku di Efrînê de û di cihê xwe di êrîşa li ser Efrînê de girtine yani malbatê wan ji vê devernan e. Ji ber wê jî yani soz dabûn wan ku yani piştî rizga yani piştî dagirkirina Efrînê yani pêngava duyemîn merheleya duyemîn ku vegerin em bêjin wek ser Til Rifetê û Şehbayê. Lê Bi biryara ku gel li vê derê bimîne, gel li vê derê li ber xwe bide, gel tekoşîn û xebata xwe bide meşandin, ew hinekî yanî hat taloqkirin û hate derengxistin û heta niha jî cihê xwe negirtî tevî ku hewldanên gelekî mezin eger bûyera doh we anî ziman çêbûye di sedema ku Yek berxwedaniya ku gel li vê derê dê meşandin li hember her siyasetekê a ku li ser Efrînê dê meşandin wek helwest di nîşandan, wek mewqif di nîşandan. Mînaka em bêjin çûnde yani çûndina çend cara li ser navendên ê Rûsî û nameyên radestê wan kirine, daxwaza xwe ji wan re pêşkêş kirine ku gotine yani em wek gel li vê derê vê siyaseta ku we bi Tirka re erê kiriye wek Dijî gelê Kurd em qebûl nakin. Yanê ji dagirkirin û êrîşa li ser me de bigire û ji koçberiya ji Efrînê heta ber ve vir de bigire û siyaseta ku li ser vê derê tê meşandin li ser gelê me. Niha li ser vê derê jî siyaset nav de rejîm yekser destê wê tê de heye bi rast e. Yanê rejîm îro milekî de bi çeta re kar dike, milekî de di hundir Efrîn de bi Tirkan û çeta re kar dike, milekî de jî dibêje ku ez Dijî siyaseta dagirkeriyê me û yek daxuyanîn wisa şermok jî tên dayîn. Lê îro bûyerên ku li doh qewimiye, pêr jî qewimiye, encamê ku ev aramiya ku Şehbe heye, Îran, em bêjin di serî de Rûsya, di serî de Rûsya naxwaze ev aramî çêbe, dixwaze bi rêbazekê Tevlîheviyê çêke, nakokiyan derxîne, şer gur bike, xeteriyê li ser Şehbe çêbike da ku bikaribe here ser pîlanên dîtir bi Tirkiyê re li ser meselê Til Rifetê. Em giştik dizanin mazariya li ser Til Rifetê û nîqaşa wê ji kengî ve tê kirin. Yanê îro eger Idlib heta niha dereng maye belkî encam ya sedemek ji sedemên ku belkî li hember Idlibê çawa em bêjin li hember Helebê Bab û Doktor em bêjin hember Doktor Fu'a Efrîn girt Doktor biborîne hinekî li Doktor biborîne niha çavdêr hene yanî pirsyarê xwe hene yanî dibêjin yanî miletê Kurd ê Efrînê yanî ê heya çi qasî li Şehbayê bimîne Şehba ne navçeyekî Efrînî ye rast e dirawse ye û cîran e û di dema sîstema ewê de Girêdayê Efrînî bû bes va xelka ji mala xwe dûr ketî ereb ketine çûnê wan yanî tehrîb bûye texyîr demografî çêdibê va heta çi wextî ê li wir bin ji ber ku yanî gelek çavdêre ne dibêjin ne dûr e Efrîn bibê lîwa Skenderon wê demê ev xelkayê çi bibê çarenûsê vanê çi bibê çarenivîsê vanê çi bibê yanî çima yanî fikrek li ser van netê kirin ev nav vegerin yanî vegerin Rast e dibêjin ino zehmetî û xeterî heye bes çare jî tune yanê tu welatê xwe jî berdê tune wek Filestîniyo ê bi ser van werê yanê vaha tê gotin win çi dibêjin? Niha belkî di nav axaftinê jî derbas bû ku rewşa rewşa Efrînê a hundir a niha çawa tê meşandin yanê siyaset tetrîk em bêjin mehûkirina dîroka Kurdan, mehûkirina ziman, çand, exlaq, azadî yanê tebîeta wê tê xirakirin. Yanê Tirkiye niha Efrînê ku bi Kurda û Kurdaxê dihate naskirin vediguhezînê ku êdî tiştî navê xwe girêdana wan bi Kurda re nemîne tê kirin. Yanê Kurdê ku li wê derê, Kurdê ku niha di wir de jiyan dike jî yanê ne rojana her saet rastî qirkirin, girtin, lêdan, destdirêjîkirin, talankirin yanê gefan rastî hemî cureyên bi vê rengî tên kirin. Bilî wê jî dibistan. Dibistan veguhestine zîndan. Yanê her yekî ku bi zimanê kurdî diaxive dibê dixwaze bêje ku ez kurd im bi cil û bergê xwe bilemê nema dikare wê yekê bike. Yanê Tirkiya ku niha siyaseta di Efrînê de meşandin ger kî vegere wê derê jî nikare. Yanê hilm û nefesa a ku berî berî Belê belê doktor. Rastîk heye. Rastîk jî gelê me yê ku li Şehbe dimîne, gelê ku dibêje em venagerin ger em vegerin jî em ê bê dagirkerî vegerin. Em ê vegerin ku çawa me berê jiyan dikir em ê bi wê rengî jiyan bikin. Em jiyaneke di bin desthilatdariyê, di bin dagirkeriyê, di bin tetrîkê de, di bin yani em vê naxwazin. Yani heval anî ziman. Aniha alê ku li wir radibe ne ala Sûrî ye. Zimanê ku tê axaftin Tirkî ye. Em bêjin yanê yanê şuştineke olî teterruf tê kirin. Aboriya civakî gel tê talankirin. Yanê tiştek di destê miletan nahêlin. Ber vê yekê jî yanê vegera vegera bi rewşekî bi vê şeklî Em dibînin ku yanê ne rast e, ne, ne cida ye, ne li gorî em bêjin yanê di welatekî hatî dagirkirî, divê vê dagirkeriya dawî bibe, vekişê ji erdê Sûrê, êdî em bêjin bi garantiyeke navdewletî vê gela vegere, wê bi çawa vegere, bi çi şeklî vegere, yanê vê şeklî wê yanê wê yanê çênabe ku vegereke bêje erê tarîf tê çêkirin, tetrîk tê çêkirin, Yani hemû rêbazên ê em bêjin zordariyê û îşkencê hene yani hewiyê tên yani hewî yani me got him coğrafî Tirkiye diqetînê him nasnamê diqetînê. Belê doktor belê. Yani vegerek vê şeklî ne mumkîne tu bikaribe veger. Ev gel jî rada yani yani anî ziman gotiye Em yek ji bo yekgirtina axa Sûrê em biryar ne. Du du ji bo Belê. Belê doktor. Biryar ne. Yani ne mumkîn em vegerin Efrîna dagirkerî. Ji bona wê ji berxwedaniya gelê me li vê derê yek ji bo ku zûtir vegere Efrînê du du ji bo ku zexteke rojana bide ser ew kesên ku bi Tirkan re bûne şerîkê dagirkeriyê û sisê ji bo ku rê li pêş hîn daha bêtir dagirkeriya û pêşketina dewleta Tirkiyê li ser hundirê erdê Sûriyê were çêkirin. Baş e doktor. Yani gelê Baş e doktor. Doktor niha çi li hember doktor Doktor li hember ev pîlana dagîrkirina Efrînê û şer'iyetkirina ji bo Tirkiye ke opozisyona Sûrî dayî û niha jî piştgirî dikin û rejîm jî bêdeng e, Rûsya bêdeng e, Îran bêdeng e, hemû ev welatên li navçeyê bêdeng in. Gelo Yanî çareserî wê çi bê Efrînê? Çareserî em dixwazin yanî netîceyê çareseriyê. Heta niha we wekû îdare zatî win yanî çi pêngavên we hazir kirine ji bo ku win bi hêzên navdewletî de bidin pejirandin ku Efrîn vegerê ji xwedî wê re. Na ez dixwazim destpêkê de wek pênasek wisa hanekî rast bike. Yanî demê em behsa opozisyonê dikin Pêwîst e ku êdî em wek peyv li vê yanê ça baskê ê mîta Tirka ê enek ew îtîlafê êdî em vê lê bikin baskê mîta Tirka Sûrî. Yanê êdî em vê opozîsyon lê nekin. Yanê ne heq e ku peyva opozisyonê li vê kesên ku ketine pêş welatkî dervayî welatê xwe anîne ser axa xwe namûsa xwe talan kirine miletê xwe talan kirine ev êdî nûnertiya gelê Sûrê nakin û ne jî dikarin bikin. Yani ev ya diyar e. Ya din Sûriye rejîmek ku êdî tenê li mayîna xwe û çawa ji bo kuştina ku heta naka çêbûye yani bi rêyên Rûsî, Îranî bikaribe xwe ji mehakim duwelî xilas bike wek malbat û wek kesayet yani êdî ev jî ne yani yani xwedî îrade ye. Yani em vê baş bînin. Lê em wek Rêveberiya Xweser, em Efrîn, Şehbe, em parçayekî ji cismê ê Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê giştî ne. Yani eger tekoşîn û xebatek heye, tekoşîn û xebatek Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê di asta siyasî, di asta diplomasî, di asta em bêjin parastin wek Esed çawa ku bi biryardarî dibêje, Eger Efrîn rizgar nebe mîsyon û şoreş û û yanê rola me bi dawî nabe, ew rast dibêje. Çimkî Efrîn di dawiyê de îmtîdeda a Rojava ye, îmtîdeda a projeya a. Bakur Rojhilatê Sûriyê û parçayekî ji sîstema Rêveberiya Xweser e. Ji ber wê jî yanê giştî sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê di nav liv û tevgereke wek me got di asta siyasî daha bêtir, di asta dîplomasî daha bêtir, di asta hazirkirina eskerî niha gelê me yê li vê derê hemî bangawaziya xwe ji Qesedê re dikin ku werin bikaribin mudexeleya hundir Efrînê bikin û bajarê Efrînê yek a Rojavayê di du a Sûriyê bikaribe ji dagirkeriyê paqij bike, rizgar bike û her wiha hemî deverên Bakurê Sûriyê yê ku dewleta Tirk îro xakê de cî kiriye. Baş e, em ê vegerin mamoste. Doktor em ê dîsa vegerin cem we. Mamoste selam. Niha yanê Doktor Osman dibêje milet ban hêzên Sûriyê Demokratîk dike ji bo wan rizgar bike, Efrînê rizgar bike. Gelo li vir pirsyar heye. Hêzên Sûriyê Demokratîk yanê bi bê Amerîka, bi bê Tehaluf Duwelî dikarê biryarekî bistînê herê li hember dewleta Tirk bisekinê ku dewleta Tirk hevpeyman e di NATO de ku berê jî Amerîka bêdeng bû li hember dagîrkirina wê ji Efrînê re û hemû dinya bêdeng bû. Hûn çi dibêjin? Eger we bê Doktor Osman em ê carek din vegerin bo te. Belê. Doktor Osman niha ew pirsê ki min ji mamoste Selam ew kir mamoste Selam bixwe ne ser xetiye. Yanê demê milet ban dike hêzên Sûriyê Demokratîk îro bi bê Amerîka bi bê hevpeymana navdewletî dikanê biryarkê bistînê were li hember Tirkiyê şer bike? Yani bi rastî jî yani ez dixwazim vê hinekî şîrove bikim. Eger îro hêza Amerîkî û hêza koalîsyona navdewletî li Rojhilatê Bakur Rojhilatê Sûriyê heye ew piştî 2014 piştî berxwedaniya Kobanê û piştî îspatkirina şervanên YPG YPJ li hember terorê û piştî ku têkbirina Daiş di şexsê Kobanê de têkbirin şûn va yani ew biryar hate dayîn û heta vê gavê jî bi hevbir dengê min tê. Belê belê bes doktor ez dîna ku dîsa vegerim bo te mamoste selam hat em bes em ew pirsê jî bikin em ê dîsa vegerim bo te mamoste selam tu ser xetî. Ji bona wê jî niha di îrade yani di îrade li Bakur Rojhilatê Sûriyê hene yek îrada a berî ku koalîsyon û Amerîka werê a milet û pêkhate û civaka û sîstema wê derê a Rêveberiya Xweser û YPG û YPJ û QSD û MSD û ya din jî ya ku li kêlek wê em bêjin koalîsyona navdewletî ya ku îro bi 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 qesrî û zelal wekî gotî li hember terorê xebatkî dilmeşand. Niha di nêrîna min de di nêrîna min de yanî koalîsyona navdewletî û Amerîka bi taybetî jî piştî serkeftina li hember Daiş li Baxoz yanî Yani pêwîst e ku êdî em bêjin li li Rojavayê Feretê tevî ku em wek peyva Rojhilat û Rojava pir nepêrane lê ema niha yani biyo waqe ku em ew bikin. Ya Rojavayê Feretê Amerîka Amerîka di di Efrîn de got Ela Idlibê da pir cidî sekiniye ji Rûsya re dibêje ku ev ya bêyî min tu çê nabê Rojava Rojavayê Feretê mudaxele bike. Niha Amerîka dixwaze Rojavayê Feretê mudaxele bike. Ji ber wê jî di nêrîna me de be yani Amerîka û Qesede Amerîka û Qesede pêwîst e ku milê berê xwe berve Rojavayê Ferê didin. Çimkê îro yani hêza Qesedê Amerîka yani hêza wan ji ji Rûsî û xêrî Rûsî bêhtir e. Rûsya pişta xwe da Îran, Îran îro em tev dizanin nakokiyên wan û Îranê heta kijan astê ne şerê hevdû dikin nayê qebûl kirin. Gereke Sûriyê derkeve Tirkiye çawa ku destê wê giştî Sûriyê de heb nava Sûriyê de hebû niha hêdî hêdî çî tema tenê vê xeta a ku niha tê de ye. Tirkiye jî di pêşerojê de dîsa li gor nêrîna me wê yani rewşa Tirkiye bê guhertin wê wisa nemîne yani. Ji ber vê jî Rûsya muhtacê Amerîkayê mecbûr e ku êdî bi Amerîka re her hin razîbûnê hinekî guhertina çêbike. Ji ber vê yekê de jî yani ger Amerîka ceddî bê di vê di vê projeyê de ger Amerîka ceddî bê bi rastî jî yani dikarê were. Ne ku yani tiştê ku Amerîka bihêle bimenînê neyê tune. Ji ber vê yekê jî yani Başe doktor, başe doktor em ê dîsa vegerin. Doktor em ê dîsa vegerin. Em dixwazin hinekî Mamoste Selam jî baxvê bes mixabin Mamoste Selam em çiqas jêr dikin timî devê xetê ye. Mamoste va carê em nirîna te dixwazin Mamoste Selam. Min got niha hêzên Sûriyê Demokratîk. Dikanê bi bê razemendî navdewletî were Efrînê? Fermo. Mamoste Selam, a Mamoste Selam. Bes dikare pirsê dubare bike? Min got yanî hêzên Sûriyê Demokratîk wextê me pir nemayî zanê çar deqe me mane. Yanî dikanê were Efrînê rizgar bike ji destî Tirkiyê? Bi bê Amerîka bi bê Tehaluf Duwelî? Erê rast e. Pirsek bi xwe her kes dibêje. Gelê Efrînê jî li benda vê yekê her kes li benda vê yekê ye. Lê divê em hinekî altîfî jî nêzî vê pirsgirêkê nebin mamoste Hozan. Gelê me ya Efrînê jî rast e qesedê hêzê xwe jî heye û dikare jî meselen dextekî çêbike û dixwaze. Yani em bêjin dixwaze vê yekê bike û berê xwe bide ber Efrînê jî û Hinek tiştên diplomasî û di her navnetewî de dibin asteng li hember vê yekê. Yek hevpeymana ku di navbera Rûsa û Amerîka de çê bûye û her yekê cihekê di Sûriyeyê de girtiye. Yani em bêjin weke doktor jî gotiye Rojhilata Feratê, Rojavayê Feratê. Rojhilata Feratê tevî hêza Amerîkî li wir hakimdar e û alîkariya Qeterê dike û balafirên wê jî li wir in. Li Rojavayê Feratê jî hêza Rûsî heye. Îro jî Rûs bi bazarê Tirk û Îranî re her cihekê dike ku ev ax axa wan be, axa Rûsya Rûsan. Ger guhertinên cidî çênebin ez dibînim zehmetiyeke mezin qet bikîne û berê xwe bide Efrînê. Ji ber ger hêzê bi firên yan jî Tirkan li asîman bimînin ku berê xwe Efrînê jî wan êrîş li wan zehmetiyek gelek mezin çêdibe ku Efrîn were rizgarkirin. Lewma ez dibînim çareseriyeke siyasî hebe û qesedê û qesd çareseriyeke siyasî bigerin ku vê yekê çareser bikin û ev yek tê em meselê sîstema Sûrî ger lihevkirin çê bibe îtîfaqek di nav çê be çe di Mutehîde destgehên navdewletî bê ji Tirk pêwîst e ji Efrînê bikişe dagirkirî bikişe Efrîn ji hev wê demê hemû dewletên cîhanî dikarin bi hêza Sûriyeyê re bisekinin yan sîstema Sûriyeyê re ji ber hebûna Tirkiyê li ser axa Sûrî hebûneke rewa ye. Lewma di wê demê de her kesê zextê li ser Tirkan bike û ji axa Sûriyeyê bikişe û ji axa Sûriyeyê derkeve ji ber bi rastî hebûna Tirkan li axa Sûriyeyê ne hebûneke rewa ye. Baş e baş e mamoste. Baş e mamoste em Doktor Osman gotina we dawiyê gotina we dawiyê em ber bi bernameyê xwe dawî diçin gotina we dawiyê fermon. Yani dawiyê de ez dixwazim bêjim yek ji bo gelê me yê giştî Kurdistanê her çar parçe Kurdistanê em di wê baweriyê de bûn ku yekîtî yekîtiya Kurdan yani pêngaveke sereke ya duyemîn jî Yani şoreşa me her çiqas gur û mezin û pêşketina çi jî eger Efrîn rizgar nebe wê kêm bimîne wê tim yani wek dibên cê xwe negire. Yani heta Efrîn rizgar nebe em wek Rojava, wek statuya me, wek sîstema me temam nabe. Ji bona wê ji bo ku temam be yani wek heval heval Selam jî got yani asta tekoşîn û berxwedanî û û xebata siyasî a ku di nav dewletî de bê kirin gerek dike daha bêtir bilindtir bê da ku em bikarin vê pîvanên û tewazunatên heyî bikaribin wek di biryara derketina dewleta Tirkiyê de û di wê derê de jî wek qesedê hêza sereke ji bo rizgarkirina Efrînê û giştî Bakurê Sûriyê cî bigire. Gelek spas, gelek spas. Mamoste Selam gotina dawî yanî kêmtirî deqakê mayî fermo. Ez bêjim ji gelê Efrînê re û hemû kes razî bibe dagirkeriya Tirkiyê ji Efrîna berdewam bibe ev yek name. Ger tu dawî de çine tiştek ne qesedê çiqas zirar jî çê bibe û çiqas şehadet jî çê bibin û berê xwe bide Efrînê û Efrîn jî were rizgarkirin. Lê di destpêkê de çareseriyên siyasî wê bên weke doktor jî gotiye xwedan siyasî û diplomasî yê xurt bin û li her derê di wê demê de ger ti encam jî nehatin kirin Efrînê çawa bi. Hêzeke leşkerî ya hêzeke leşkerî jî wê were rizgarkirin û em bi hêviya wê rojê ne û ew roj jî ne dûr be. Gelek spas ji bo her du mîvanên me li Rojavayê Kurdistanê, Doktor Osman Şêx Îsa Hevserokê Encûmena Cîbicîkar yê Kantona Efrînê, her wiha ê berê teban va jî birêz Selam Husên berpirsê ragihandin û endamê Desteya Cibicîkar yê Hevpeymana Niştimanî Demokratî Sûrî li Kobanî bû ji bo hemû guhdarvanên me ên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan careke din hûn bi xêr û xweşiyê de bimînin em ê dîsa careke din bi we re bin silav û rêz ji Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan Hozan Efrînî.